Balikariya Wezareta Turizm û Çandiyê li navenda Kongresyuma Ankarê fuara ya Travel Expo yani ya turizmi her wiha hat li darxistin. Ev turizm çilo diyemin çilo du bajaran lê Tirkiye heft welatên biyanî her wiha li Ankarê beşdarê vê wek bêjin festîvalê Mihricanê bûn. Di nava bajarên Tirkiyeyê de mêvanê Rûmet bajarê Köyderê bajarê Amedê bajarê Diyarbekirê hat hilbijartin. O bilîstikên xwe yên gelerî ve gelek bala ve gelek balkişan ku xebera nûçeya ya Xoşke Hanîfeye çû wê derê nûçeyeka gelekî xweş e kerim ku tê ser ekranê we. Balikariya Wezareta Turizm û Çandiyê ve fuara 2017 Ankara Travel Expo hat darxistin. Fuar navenda Kongresyuma Ankara'ya hat kirin. Her sal li navenda Kongresyuma Ankara'ya fuara Travel Expo tel darxistin o bajarekî bira tê hilbijartin. Di fuara 2017 Ankara Travel Expo'da bajarê bira bajarê qedîm Diyarbekir hat hilbijartin. O di vê fuarê da hemû beşdar danasîna firma o hilberînê xwe dikin. Ji Tirkiyeyê çiro du bajar û heft welatên biyanî beşdarê vê fuarê bûn. Wekî van bajarên Diyarbekir, Şirnex, İdir, Riha, Sivas û Kapadokya her wiha yên din. Dinleyelim arkadaşlar. Selam. Li ser standan danasîna bajarên turîstîk û dîrokî, danasîna cilûbergên heremî, amûr û xwarinan hat kirin. Di nava van bajarên Tirkiyeyên de wekî bajarê mêvanê Rûmetê Diyarbekir hat hilbijartin. Em dibêjin ki artık Diyarbekirî ji bo baveriyê İstanbulê li Londrayê li Parîsê çi heye ser Diyarbekir ji ew heye. Yani bir kes bira min netirse em li wêrê em li Diyarbekir em li Ankara'yê İzmir'e daha zêtir bi baveriyê dikir. Em dixwazin bira insan were Diyarbekir bibîne ki tarîh 12000 sal insan li wêrê çêbûyê 541 sahabe lûrî heft peygamber lûrî kevîrî reş erdî reş bira bekti jî ne reş be em dibin Diyarbekir hakikaten ew dibe ya dibe Türkiye dibe küllerinden doğmak tücar wenda ne ki devamlı ew başarmış ki diye umudame were inşallah em dibin bira insan were yatırmaya bikir bira were lûrî bigere bibîne bira insaniyetî bibîne bira mervatiyê bibîne bira mîvaniyê bibîne bira merdiyê bibîne. Di standa Diyarbekirê de bi tam û lezzetên xwe yên heremê ve Diyarbekir hatin ser navê Diyarbekirê qedayfa Diyarbekirê zê her cî tê nazkirin ve gobra tamaman lêzekin diyalê hatin yani. bi pêşkêşkirina xwe ya lîstikên xwe yên gelerî ve Diyarbekir coşa galasın bir peşkekirin bir ekiba kuvun dibinin var diğer Türkiye'nin gerekeni. دو مثلا پر ilgi گرتنه وکرن حچیم لیسن و پر خوشوان چوه کیون چو ای هنه کاتن نظر بونجی تاقمیشه میکرن میکرن گوبرا نظر و میکردی خاصه جوان جی رازی به یعنی هاتنه دست و پیوان ساقه û sergiya ku bi her awayî Diyarbekirê jî cî girt. Sergiya ku meyk berêj arê valîtiya Diyarbekirê li Diyarbekirê hat bû pêşkêşkirin divê fuarê da jî ciyê xwe girte. Du fuarê de standa Şirnexê jî bi kêştiya xwe nuh nebî bi hengivên xwe beyt û şebabê شرناق من جدزان باجر حضرت نوح يعني باب ما حضرت نوح مملكته ويا امجد بيجن انسانيتي مرواتي هميج مملكته وشرناقه هنگوين مجي هنگوين كي جلكي سپاحي وجلكي مشهوره bi konên xwe yên koçeran û berikên xwe yên eşîra Jîrkiyê ve gerekî balêkişan ser xwe.
Eve günet aşiret mene dema aşiret şirnekya hemen koçerim. Havinal geliyat sekinin o gava şey zastanal geliyat sekinin gava bu havin içine jber pazı jber hayvanı içine zozana veri vakina dveden yani jiyana val vakina daye doret ve çitet hoji illet nakşinin yani her aşire ki ve göre kültüra xwa çitet xwa nakşinin kine xwa nakşinin Divê fuarê da standart Şirnakê bi keştiya xwe nû, bi konê xwe koçeran û bi kilîmê xwe nav û deng gelekî balê dikişîne. وڵاتیان علاقەیەکە مەزن نیشانە بێ فوارێدا خوار و حتا 26 مەهێ یعنی حتا یەک شەمێ بەکری بە.